Tirkî ser xaka me îro ji Kurda bi tevahî tê xwestin ku destê xwe bidin hevdû û himber va gefa bisekinin. Do bû li ber çava û me dît Efrîn çû. Em bi hêvî ne ti deverê dî ji welatê me nebe cihê dakekeriyê. Hêviya me ku tim destê Kurda li dirêj bê ji hev re û va gefa derbas bikin bi silametî ser welatê me ke wek Sûrî û wek menatiqê Kurdî. Ev tehdîdatê Tirkî ne tiştên nuh in, ji kevn de hene û niyetê wênayî kam in hene ew ji bo dijî Kurda Kurda îbade bike. Gerek çi gotina gibê em ala mehmelil ced bistînin. Ji ber nêta wana tim xerab û îbada miletê Kurd e. Divê hayê me jî hebe em hesabê xwe û her tiştî bikin. Berî hemî yekîtî. Yekîtiya miletê me divê hay wî jê hebe ino ev dijminê me gişaye. Bi hêvî ne ev tiştaya çênebê û em bi hêvî ne ku Kurd giş yek bin. Em selamê dixwazin. Em wek dibêjin em giş Kurd in, em giş misilman in, dînê me yek e. Yanî em bi hêvî ne ev tiştaya çênebê ma. Ev Kurdê me ku de herin. Yanî em bi dirin kudekê derî di wecihê me tên girtin ma. Wilo jî çênabe. Tehdîdatê Tirkî tehdîdatê ne şer'î ne. Ji ber eyê emel eskerî didê dewleteke dîtir zad siyadê lazima di qenewatên resmî re derbas bê. Ew qenewatê resmî Umem Mutehîda ne û ez dibînim tehdîdatên cewfa in ji ber ey emel eskerî dide ey dewle uxra fi lweqt el hayde fi mentiqet şerq el ewsat çênabe ila bi tewafuq Rûsî Emerîkî û fi hal dow exdar Emerîkî jê re nebe wê nikaribe va tehdîdata bi cî bêne. Tehdîda wî tehdîdik ne cihê xwe de ye. Em hêvînê ji va dewletê mezin wek Amerîka, Umem el Mutehîdê li hember faştiya Tirkî bisekinin. Û yanî mentiqak me berê mentiqak a min e, ne hewcî ne ne ino yanî tehdîdatê heme ne di cihê xwe de ne. Her gav û saet ez ê li Sûrî xim û ez ê niza çi bikim. Yanî ev tehdîdî heme ne di cihê xwe de ne û em hêvîn û Kurd giş bibin yek ji bo em bi ser kevin. Tehdîd ebeden ne şer'î ne. Em Kurdê Sûrî ne. Îşê Tirkî ji Sûrî tune yê. Bela Tirkî îşê wê ji welatê wê hebe, ji erdê wê hebe. Tiştê ku tê xwestin em eyî alîkarî ji eyî dewlet naxwazin. Em dixwazin ku miletê Kurd ji hev re qenc be û destik be û xas Kurdê Bakur. Kurdê Bakur razayîne ebeden. Yanî 20 milyon Kurd li Bakur hene ebeden kes nalebite û naştexile weke enu em ne Kurd in. Tehdîdatê wek Tirkî gava ku gi êrîş dike ser miletê Kurd em qebûl nakin û em dawê li wek dibêjin li her deverê dinyayê dikin wek Amerîka wek li Umem Mitehîdê ku li ser vê çikê bisekine û vê tehdîdatê Tirkî ji me re bisekinîne. Leno ev me îro şerik danî li vî welatî me wek dibêjin şehîd danî di ber vî miletî de gi Me DAIŞ ji welatê xwe derxist ji bo xatirê emn û istiqrar bibe û em dixwazin wek miletê di Sûriyê tevayî de gi heme bibin yek li ser va tehdîdatê Tirka gi li ser me bisekine û wek iqlîmê Kurdistanê ew jî alî me bike bi tevayî wek dibêje va tehdîdatê Tirkî bisekinîne gi em jî karibin gi em zanin bê serê me ser çi be'lîfê.